Şêrîn terîf dikiye rindiyê. Ji gulan sor didoşiya. Gul ji xwe re kirine pez. Bêrîvana gulan e, hekîmê dilan e. Tasek avî cemidî de sor çawa bisekine wisa disekiniye li ser tîbûna te. Xwe aşiq dihesibîniye tenê ji ber ku baş tarîf dikiye eşqê. Dibêje ez şerbet im digeriye di nav ava tasê de sor û bêşekir. Serafê tîbûnê. Bazirganê Siyakaniya ku kerwan nemeşe tu yê çawa avê bifiroşî? Dûr keve ji tîbûna min a bê rê û rêwîtî. Ez jî ji xwe re ji agirên dojeha dilê xwe yê piçûk teşbîhên vaje dertînim. Ji bo belavokiya tayên şevê kom bikim û sîng û navtenga sibehek ronik zûtir bihûînim. Ewre û reş e. Ma ne, heq e ku tîbûna gur jî bişkê. Û mizgîniya min li te av narijiye heya ku kûzê te di şevek fetisî û bê hêv de neşkê, heya ku wek min tu ne dilnexwazê tiştên mezbût bî û tariyê ji xwe re nekî hêcet, dema ji kervan qut bû û bi ser de Kûzên te şikest, xîs xîs di ber xwe de nekenî wekî dînekî derahanê. Lê xem nake, şikestin karê me ye. Dûrî wî karwanê ku bi te û ava te dixape, li kêleka kûzê şikestî rûniştî me. Ha zemên, ha gur ez xwarime. Qelem heyfê dereng radike. Rastî û rindî zû li serfiraziya xwe mikur tê, ger kevir û kaxiz têr emrê dirêj be. Heya bi wî çaxî ma ne heq e ku diz jî pişka xwe ya hebûnê derxînin. Nazê pisikan xwe dispêre pêxemberan. Lê dengê sazê parsekan tenê li sûkê xweş tê. Tu mirin nebûya, Habîlê em hemû kuştibane û ku îşev ne ji va ewran ba, bizin jî bi qasî min li tavehî vê hez nakin. Kes tune ye ku vaceke vî ezmanê îşev, stêrk û heyv li rûyê dinê ewro ba dûrî dinê. Îşev hema bila vaca be tarî. Dixine her kes bibîne li kêleka kûzê min ê şikestî li ser sinîka zîvinî serê pêxemberê min ê jêkirî ku yara min ji min xwestî ji bo çîroka xwe çeva bi min dikene. Na, ez ne tî me. Tenê destê min ê bi xençerê veheliyayî siziyê dişîne dilê min, nahêle bixewim. Ku ez nexewim, nahewim. Divê ez ji şûna kûzê şikestî û xençera bi dest min ve Sincirî jî bixewin. Cinnê şewatê bê agir dileyzin li dor min. Xwîna canê min ê tî sar û şiyar e. Gur jî gelek dereng ma. Ev jî vaca newin gelo bi stêrk û hêvê re. Vaca bin û bibin şaîr. Xem nake. Qet xem nake. Ma ne heq e ku şaîr jî tîbûna xwe bişikîne.